Ev dengekî cuda ye. Ev amûr di nav Kurdan de amûrekî biyanî û nenaskirî ye. Ev dengê tulûm e. Tulûm dikare wek kevlezûrneyê jî bê binavkirin. Erşan xortekî Kurd e. Li navçeya Bayezîd li Îdirê de jî. Jenyarekî amûra Tulûmê ye. Di karê xwe de Şehreza ye. Ez xwe bime naskirinê navê me Erşan e. Ez niga hatime Îdirê. Pişt me jî çiyaya Agirê zaten heye. Ez li vir hatime dünyayê. Vira coğrafya min e, memlekete min e, yerê min e. Ama ez xelkê bazî dême. Berê mala me tabî kî vê derê mala me diçûne Zozana. Hevalekî me hew navê ya Aydîn û tabî ki ya jî lê dixist. Ez öğrenciye ber destê yew. Sürekli ez hemasa diçûm digîştmê. Ez sürekli hemas diçûm digîştmê, ez cemiya Tulûmê hîn bûm. Gava Erşan pif dike Tulûma xwe eyn û wek ku tevahiya serhedê bibe ya wî. Deşta Îdirê û çiyayê Agirî jê re dibin pişt û stargeh û dema deng ji wê kevlezûrneyê jî bilind dibe, şa û dilxweş dibe û hest bi firînê dike. Zaten kültüra bavkala me de berê da lê dixistin. Tulûm çêkirin jî ez cemî mesela hevalaxe cemî kurapexe ez hîn bûm. Pê ayara peza çêtkirin. Mesela ayara peza zav ilerlemiş nawe. Ama mesela pê bizina ona çêtkin ilerlemiş diye 4 sal, 5 sal, 6 sal falan ilerlemiş diye. Ez cemiye hîn bûm niga jî mesela ez hîn me de ha ustam rejê ra nikam saygısızgê bikim. Ez cehime ama az niga xwe giştî tenê dikarim çê bikim. Yani tenê çêtkim, tenê derdkeme dihata xera we jî tenê mesela çêtkim. Tulûm min çêkiriye, me pê dar çêkiriye, pê qamûş çêkiriye, yek ji me pê ayara bizina çêkiriye. Her fîgür û ritmeke Erşan di hundirê xwe de şahî û govendeke kurdewarî vedhewîne. Em dikarin bêjin ku her awazek bo Erşan derfeteke ji bo nîşandana kultura Kurdî. Ev deng xwe ji deşta Îdirê berdide çiyayê Agirî û ji wir jî digihe gund û şênahiyên Masîs û Yerîvanê. Ya govendî ne, ya rûştî ne. Ama zav ez govendî lê dixim. Çünkü wanek berêk lê dixistin, bavkala me mesela berêk lê dixistin. Ona tabii ki her türlü mesela makamê da lê dixistin dikarûn. Ama em ne, mesela em çak lê xist ki ez giştme grubî, giştme orkestra, müzisyen grubî. Moana rak lê xist, ez jî ser tarza ona Tulûmê lê dixîn û govenda da. Tulûm ji çermê mî û bizinan tê çêkirin. Her çi qasî mamosteyekî wî hebû, ku li ber destê wî fêrî jenîna amûra Tulûmê bûye, lê niha Erşan xwe jî bûye hosteyê jenîn û durustkirina Tulûmê. Ez vê anî de mesela dengbêjbûnê jî dikim. Ondan sonra ayrıca mesela işe mi dişe ez dixewitim ama ez zav lê hez dikim diye ez mesela nahêlim. Gelek amara dêjim mesela bêle işte yaşata uygun nîne te derdkevî dihata lê dixî ama ez mesela lê hez dikim. Rojek dengê yanî me ez tamiş nadim. Erşan pir caran nîvro dest bi jenîna Tulûmê dike û ji nişke ve dibîne ku bûye êvar. Paz û koçber û cîranên wî jî di wê demê de dibin mêvanê deng û awazên wî. Wiha diyar ku ew di şahî û meqamên Kurdî de jî Şehreza ye. Ew wan hemûyan ji hev nas dike, ji ber ku ew bi xwe ji bav û bapîrên xwe hînî wan bûye.